Dersa dixwînin ji sûretê Yûnis ayet 71 heta ayet 78 bi Mala Muslim û Mala Îbrahîmê Mala Mezûm û hevalê Ebdulselam ê Mala Beşîrê Henîfî. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê li vir ji pêxemberê xwe re fermanekê, emrekê dike. Beya Muhammed. Wetlu bixwêne, bibêje aleyhim ji van kafirê Mekkehê re, ji van kafirê wextê xwe re ê di wî zemanî de, wan kafirê li derdora te ji wan re bixwêne, ji wan re bibêje. Çi tiştî ji wan re bibêja, çi li ser wan bixwêna, nebe'e Nûhîn, xebera Nûh, serpêhatiya Nûh, hewadîsa Nûh ji wan re bixwêna. Mesela Nûh ji wan re bibêja. Wê xeberê, wê tişta ku navbera Nûh û qewmê wî de derbas bûya, wê tiştî ji wan re bibêja, wê tiştî ji wan re bixwêna. Haydê ew çi bû? Xebera Nûh, mesela wî, hewadîsa wî, bûyera wî çi tişt bû? Ha ev e. Iz qale li qewmihi, Wexta ku Nûh ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re got, Got ya qewmî, hey gelê min, hey miletê min, în kane kebura aleykum meqamî, Heger ev sekna min e di nav we de bi we giran tê, bi we zehmet tê, we tezkîrî bi ayatîllahî û bîranîna min e ji we re bi ayetê Xuda, ku ez ayetê Xudê tênime bîra we, ez şîret û nesîheta li we dikim bi ayetê Xudê. Avan nesîhetê min, avan bîranînê min ku bi ayetê Xwedê ez nesîhet û şîreta li we dikim, heger ev bi we giran tê, bi we zehmet tê, ne li xweşiya we ye, ne li keyfa we tê, fe'alallahî tewekkeltu, min xwe spartiye Allah, ez tewekkela xwe diberdim ser Xweda, min xwe spartiye Xwedê, yanî eva ku ez dî di nav we de me ne li hesabê we ye. Eva ku ez ayetê Xwedê tênime bîra we, bi ayetê Xwedê we'z û nesîhet û şîreta li we dikim, ne li hesabê we tê. Hûn pê aciz in, li we giran tê, li zora we diçê. Ê helbet ji ber vê yekê hûn ê tiştekî bikin. Ji min re ne xem a. Min xwe spartiye Xwedê, ê naxwe piştî ku min xwe spartibê Rebbê alemê, feecmî'û emrekum we şurekâekum, win û şirîkê xwe, win û hevalbendê xwe kom bibin li ser îş û karê ku hûn ê di derheqê min de hûn ê bikin. Win û şirîkê xwe, win û hevalbendê xwe lev kom bibin. Bê di derheqê min de hûn ê çi qerarê bidin, bên necin. Thumme la yekun emrukum aleykum ğumma Ew îş û karê we yê ku di derheqê min de bê hûn ê çi qerarê bidin, bila li ser we ney veşartî bê, di dilê we de bila nemênê, bila nebê kul û derdek dilê we de. Ê tiştekî ku te dilê xwe de hişt, te veşart û te dernexiste derva, wê ji te re bê kul û derd. Haydî di derheqê min de bê win û şirîkê xwe win lev kom bûn we derheqê min de we çi qerar da? Bila ji we re nebê kul û derd, bila di nava we de nemênê, eşkere bikin. Sümme uqzû îleyya û wî wê qerara ku we dayî bibine sêrî. Weke hûn e bê minet bin. Wela tunzîrûnî û muhletê jî nedine min. Yanî we qerar da we got me wî bikujin. Hûn bê minet in werin. Muhletê nedine da. Deqekê jî muhletê nedine min. Heger hûn karibin werin bikujin. Hûn bê em ê wî derxin ji vî welatî werin. Muhletê nedine min. Yek deqê jî muhletê nedine min. Yanî bê hûn ê derheqê min de. We çi emir kir, we çi qerar da, bên bibine sêrî, bêne cih. Muhletê jî nedine min, lewra fealallahi tewekkeltu, lewra min xwe spartiye Allah. Min pişta xwe wî germ kiriye, ez xwe dispêrime Allah, çi ji we tê bikim. Hûn e bê minet in. Mana wê ev. Ama Rabbê Alemê di vir de dibê çi? Ama hê berdewam a. Dibê vê mesela Nuh ji wan re bêje. Ha Nuh çi gotibû? Ji qewmê xwe re ev ştegalî gotibû. Naxwe dibê ku em jî bê Nuh pêxember, xebera wî, mesela wî, bûyera wî, serpêhatiya wî bê çi ya, em misliman jî em ji xwe re bielimin û em ji xwe re bikine mînak, em jî weke Nuh pêxemberan bikin. Nuh pêxember ji qewmê xwe re gotibû çi? Ey qewmê min, sekina min e di nav we de, şîretê min ku bi ayetê Xwedê şîreta li we dikim, heger bi we giran bê, di derheqê min de hûn çi qerarê didin bidin, ji min re ne xema, hûn e bê minet in, lewra min xwe spartiye Xwe Teala. Ha naxwe Nuh çi dikir? Bi ayetê Xwedê her tim şîret li qewmê xwe dikirin. Naxwe dibê ku em jî ayetê Xweda her tim em bêne bîra milet, însanê derdora me, miletê me, qewmê me. Dibê ku em bi ayetê Xwedê waaz û nesîhet û şîreta li wan bikin, ayetê Xwedê her tim bêne bîra wan. Ha ji ber vê yekê Dibe ku êdî rehesiz bibin, adiz bibin, ne li hesabê wan bê. Mesela Nuh pêxember ji wan re dibêje dibê heger li we giran tê. Ha helbet pê rehesiz dibûn. Bi van gotinê Nuh pêxember rehesiz dibûn. Xewa wan li wan diçû. Pê adiz dibûn. Tama devê wan nexweş dibû. Xwarina wan li ber wan diherimî. Îsraheta wan xira dibû. Mana wê çi ya? Gelî Mislimanan, win jî winê wilo kafira winê rehesiz bikin. Yanî winê dara di qula moza re bikin. Win wan rehet nayênin di kuna wa de. Ê wextê ku te dar te di qula moza re kir, te di qula sêhwa re kir, te wan rehesiz kir wê çi bikin? Helbet wê yên bi te vedin. Yanî gelî Mislimanan, winê kafira rehesiz bikin. Hûn ê xewên wan hermênin, tama devê wan nexweş bikin, îsraheta wan xira bikin. Ê wextê ku we dar di qula moza re kir, ê helbet wê kafir ên bi we ve jî bidin. Îdî wê bêbextiya li we kin, wê henekê xwe bi we kin, wê we kujin, wê we kine hebs û zîndana da, wê her texlit eziyetên ne serê wan. Bila bên ne serê wan, hûn jî halo bêjin bê fe'alallahî tewekkeltu, min xwe sparte Xuda, hûn çi dikin bikin, yanî ji wan netirsin. Helbet wê gotinê we wa'z û nesîhetê we wê li zora kafira çê, li zora zalim û taxût û bel'ama wê herê. Taxûtê wextê te, zam, taxûtê di zemanê te de, ê ku de'wa îlehtiyê dikin, ê ku de'wa rebbîtiyê dikin, ku li hember qanûnê Xwedê, Qanûn û nîzama çêdikin. Wextê ku te ji wa xeber da, tu ji wa ştexilî, te dev avête îlehtiya wa, te dev avête rebbîtiya wa, te qanûn û nîzamê wa te red kirin, ê helbet wê rehesiz bibin, bila rehesiz bibin. Gorî ma wan kirî. Aha. Mesela em mînakekê bênin li ser mêhvandariyê ku em em û hevalna xwe em hene mêhvandariyê, em hene mala camêrekî deriyê xwe li me veke û ji me re îkram û xizmetê bike û deydî hinek hevalê me li wê malê bê izna xwediyê malê dirajine tişna, tişna didizin, dibin, dibe em ê bi xwe re bin, bela xwe li zarokê wî didin, tiştê mala wî xira dikin, ê car carna tu bênê bîra wa hevalê xwe tu bê wilo nekin. Va bê edebiya nekin, va tişta nebin ji xwe re, diziya vê malê nekin, zerarê nedine vê malê, çavê xwe neberdine malê we û namûsa vê malê, va xwediyê malê ji me re qencî kiriye, camêrî kiriye, deriyê xwe li me vekiriye. Ê ev hevalê te jî van hereketê bê edebî dike. Ê wextê got te ev şîret lê kirin hevalê te wê aciz bê ya ne aciz nabe? Wê aciz bibe. Lê bila aciz bê. Bila xwediyê malê ji me aciz nebe, ew hevalê te aciz bû, korî va wî kirî bila aciz bibe. Ha êdî, avanê ku li ser erda Xwedê, em nîmetê Xwedê dixwin, em ebdê Xwedê ne, Xwe Teala ev qe nîmet li me kiriya, ê hinek kafir radibin, hinek însan nîmetê Xwedê dixwin û vedixwin, ji nîmetê Xwedê îstîfadê dibînin. Û qanûn û nîzamê Xwedê qebûl nakin li ser erda Xwedê, li hember qanûnê Xwedê ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin, hakimiyeta ku ji Allah re wê hakimiyetê ji xwe ji Allah distênin wî heqî didine xwe, ê em jî wextê ku em bêwilo nekin li ser erda Xwedê va bêedebiya nekin. Vê zulmê, vê şirkê nekin. Ê helbet wê re hesiz bibin, wê adiz bibin. Adiz bibin, bila adiz bibin. Bila xwe yê malê, yanî Rebbê alemê, bila ji me adiz nebe. Ewanê dî aciz bin. Bila bibin. Eva ji vê ayetê tê fêmê mana vê çi ya? Wextan ku te ayetê Xuda te anîne bîra qewmê xwe, wê qewmê te pê aciz bibe. Hezret bê in in kana kebura aleykum meqamî we tezkîrî bi ayatillahî. Sekna min e di nav we de û we'z û nesîhetê min e bi ayetê Xwedê hegel we giran tê. Min xwe spartiye Xwedê çi ji we tê bikin. Mana wê çi ku te ayet anîne bîra zalim û taxûta wê aciz bibin. Bila aciz bibin.